Ev ne cara yekem e hevdîtin di navberê Serokî Hevbeş yê PYD Salih Mislim û Serokê Komara Fransa François Hollande dibe. Berî vê jî carek bû. Di çarçewî têkiliyê û îhtîmamê Serokkomarî Fransa bi Rojava û bi Sûriyê, Sûriyê giştikî. Ev civîna, ev hevdîtina yanê terkîz kirin li ser rewşê berxwedaniyê ku dijî terorîst tê kirin. Heval Salih Mislim fere şirûve kir rewşa Sûriyê û rewşa Rojava, Bakurê Sûriyê û wî jî kêfxweş bû yanê pir serbilind bû bi berxwedaniyê YPK û YPJ û QSD û pir îhtîmam dike yanê wek Serokkomarî Fransa gotiye in pir balkêş e karî ku QSD û YPK û YPJ dike dijî terorîstê û soz da ku karî xwe berdewam bike yanê bi gelê Kurd re û bi gelê Rojava giştikî re. Ku berdewam bike karî xwe û wê belkî zêdetir jî yanê ji vir wiha de ji bo vê rewşê kar bike. Yanê ev jî wek me gotî di çarçewî îhtîmamê Fransa bi bi Sûriyê û bi taybet bi Rojava hat meydanê. Lakin soz dabû gotî ez yanê bi we re me û piştgirî we dikim û ez rewşê we jî tim tim dişopînim yanî.